Ez mixtarê Qerecaoğlanê me, Şehîd Kamil Qerecaoğlanê me, Sadun Dilsiz im. Baş keke Sadun, heta niha ev hazirî hilbijartin çawa derbas bû li mehelê te, rewş çawa bû? Wala rewşa me pir xweş derbas bû. Em mektebê mehela me du ne. Yek Samiye Temur Emine Ulusoy İlkokulu, yek jî Aysel Tekinalp İlköğretim Okulu. Li her dê jî em seçima xwe çê dikine. Pir xweş e, pir selamet derbas bû. Heta nas tu sıkıntı çê nebûn yani. Li mehelê te taxmînen çi qas çend hezar kes dijîn? Li mehelê me taxmîna min 3000 kes dijîn. E baş e, hêviya te çi ye, umûda te çi ye ji vê hilbijartinê? Wala umûda me işte em divên bira barış were, demokrasî were, însanê me bira huzurlu yaşamış bin. Em dixwazin bira em tim huzurlu bin yani. Baş e, ferqê vê vê hilbijartinê û hilbijartina berê çi ye? Çima vê carê yani hûn pir heyecanlı ne? Sebê çi? Wala dibêjim vê carê baraj derbas be ortalığı e pir xweş bû. İnşallah hêviya me jî hebe. Ama hikûmet jî hikûmet jî dibêje mesela hinek partî eger barajê derbas be rind nabe, îstiqrar ê xirab e. Tu jî dibe rind e, sebê çi? Wala na hikûmet Tayyip Erdogan ne weka Abdullah Gül e. Abdullah Gül însanekî baş bû, li şûna xwe giran bû. Tayyip Erdogan tu divê vekî hew jî liderê partiya ke derdikevî politikê dema ew dike, partiyê dike. E baş e, dibêjin mesele Kobanê pir tesir li ser Kurda kir. Mejiya Kurda, dilê Kurda. Yani pir Kurd ji AK Parti sar bûne. Ev tişta rast e? Rast e. Ew rast e. Mesela Kobanî însanê me ne, ew ne jî kurmancê me ne, em jî kurmanc in. Îro zerarê dige Kobanî dige me jî. Tamam. Pir spas. Em spas dikin, serkeftin ji we re. Em te jî nas bikin. Ez Ayten Acoglu. Xwişka Ayten tu çi dibêjî ser hilbijartina? Wala na rind e, baş e. Jin jin bi çi awayî çi da hazirî kirin çi dibe çi hêviya we çi wekî jinek? Jin çalışmê xwe rind in, aktif in. Em dişoxilin inşallah rind be. Hêviya yani sibe eger mirov sibe ji xew rabe çi yê rind be ji bo Tirkiye ji bo Kurda sebê Kurda? Wala inşallah rind be. Em baraja aşmış kine. Tu hûn kî ne? Tu dibêjî em hûn kî ne? Em jin in, jin jiyan azadî. Hinek dixwazî mesela navî partiya xwe bêjî? HDP. Çima HDP de nîvî HDP jin in? Ev çi çi maneyê? Ma demokrasî, özgürlük e, jin jiyan azadî, eşitlik e, demokrasî loma. Jinên wekî te pir in ku kar dikin, hilbijartina de kar kirine. Pir bûn yan? Erê pir bûn. Pir dişuxilne. Şuxilê xwe jî baş bû. Tu ji ku derê bûyî? Ez ji Yalaxê me. Ji Yalaxê me. Bozovê, ji Ruhayê. Baş e, pir spas.